Zarokên xoşewîst, dema we xweş bê, ez Aliya Mihemed Bora me û di xelekeke nû ji koşeya Keskesor. Niha zarokên delal em ê guhdarî çend zaroka kin kayê çi li ser kutkutoka bêjin. Kutkutok nikilkê wa gelekî dirêj in, li dara didin. Kutkutok hêlîna xwe ser dara çêdikin, hij gozan dikin. Kitkitok kurman dixwin. Ez hez kitkitokan nakim çiko daran xira dikin. Zarokên delal, kitkitok ajalekî gelekî ji gozan hez dike. Ew dikare her tiştî bike ta ku gelek ji gozan li cem xwe hilîne ji ber salekî sax û her wiha ji belûtan jî hez dike. Û kutkutokê yên ku ji belûta hez dikin bêhtir peyda dibin li Kalîforniya û ew bajareke Emrîkî ye û belût xwarina wa ya herî giring e û ji wan re pêwîst e ta ku jiyana xwe berdewam bikin û lêkolînekî tekez kiriye ku teyrê kutkutok bêhtir ji 220 kîlogram ji belûta ji xwe re hilandiye da ku têra wa bike ta salekî sax. Her wiha zarokên delal, kutkuto, kêzik û kurmê yên ku di nava darê de peyda dibe dixwin. Û niha zarokên delal ji we re çîroka Hecîrovî bêjim. Hebû tinebû. Roviyek pir xapoker hebû. Roj bû şev, derdor tarî bû. Rovî rabû ji ber ku hinekî ji xwe re bigerê. Çû binê gund ber malekî re borî. Jinka wê malê dîsika heşê çêkiribû. Rovî hat serê xwe kir di nava dîska heşê de. Serê rovî heta milê wê bû heşîn. Serê xwe derxist û çû li ber eynikê. Ku serê xwe dît, rovî got, Wî! Ez bûme hecî. Wela çare nîne, ez ê herim hecê. Roviyê xapker da rê, çû, çû, çû. Piştre kewek rastî wî hat. Kewê got, Hecî Rovî, tu bi ku ve herî? Rovî got, Ez ê herim hecê. Kewê got, Hecî, tu min jî bi xwe re nabê? Rovî got, Belê hevala kewê, ji xwe ez jî ji xwe re hevalekî weke te digeram. Kew û rovî bûn heval, dane rê û çûn. Piçkî dî jî çûn. Hatin li ber malekî nerîn ku va dîkek rabûye ser banê mala xwediyê xwe û bang didê. Piştre dîk meyzand ku va ji dûr ve kewek û roviyek tên. Dema ku ew nêzîk bûn dîk ji wan pirsî, Wa Hecî Rovî, hûn ê bi ku ve herin? Rovî got, Em ê biçin hecê. Dîk got, Wî, ev gelek baş e, hûn min jî bi xwe re nabin? Rovî got, Belê hevalê dîk, ji xwe em ji xwe re hevalekî weke te digeran. Wî jî da pey wan, dane rê û çûn. Piçkî dî jî çûn. Vê carê kutkutokek hate pêşiya wan. Kutkutokê got, Hevalno, hûn ê bi ku ve herin? Rovî got, Em ê biçin hecê. Kutkutokê got, Ez dixwazim ez jî bi we re bêm. Rovî got. Tu jî were hevalê kutkutok. Her çaran bi hev re dane rê û çûn, çûn, çûn. Roviyê hîloker got, Hevalno! Em diçin hecê lê belê hinek şert û merc hene. Hinek jî sunet û ferzên hecê hene. Ez ê niha biçim li ser vê zinara he ya bilind û mezin rûnim. Ez ê çar caran kevirekî bavêjim banî. Dema ku min kevir avêşt banî, yekî ji we bila bê cem min. Roviyê xapker ev xeber got û çû li ser zinara mezin û bilind rûnişt. Piştî çend deqa rovî kevirek avêt banî. Kewê got, Hevalno cara yekem ez ê biçim li cem rovî. Wisa got û çû li cem Hecî Rovî rûnişt. Rovî gote Kewê, Erê hevala Kewê, tu sibê heta êvarê li serê wan daran û serê wan kevira û newalan disekinî. Heta êvarê dikê qîqebû, qîqebû, qîqebû. Tu dibêjê tu qabanî kî dixwazê, qey kes te nikarê bikuje. Kewê got, Hecî ew jî xeberdana me ye, îbadeta me ye, em jî wisa gazî Xwedê dikin. Hecî Rovî devê xwe avête qirika kewê û dixwe. Piştre jî Kevireke dî avêşte banî. Vê carê dîk diçe cem Hecî. Rovî dibêje, Dîko, boçî tu bela xwe li mirîşkan didê û piştî wê diçê, cenabet cenabet bang didê. Qey ev kîş olê de rast e. Heqê te kuştine. Rovî wisa dibêje û qirka dîkê reben digirê û dîkî jî dixwî. Piştre jî kevireke dî tavê jê banî. Vê carê jî teyra kutkutok tê cem Hecî. Hê Hecî devê xwe nevekir, kutkutokê axift û got, Ez zanim Hecî tê min bixwê, lê belê ez ê pêşinyarekî bidime te. Min nexwe çunkî ez ê çim du hevalê xwe yên qelew bînim bo te, ji bona tu wan bixwê. Baş e Hecî? Hecî pê fikirî û got, Temam, here bi lez wan hevalê xwe ji min re bîne. Tayrê kutkutok çû gundekî. Temaşe kir ku nîçirvanek li gund de derket pey wî çar pênc tajî jî hene. Kutkutok çû bela xwe li wa tajiyan da û ket pîşiya wan de. Dema ku tajî nêzîkî kutkutokê dibûn, Kutkutok xwe dûr dikir. Heta kutkutokê tajî gihandin li nêzîkî Hecî Rovî. Piştre kutkutokê got, Hecî min ji te re hevalên xwe anîn. Çavê Hecî man hewa ve. Dilê xwe de got, Hevalê kutkutokê kutkutok ber wê çend kutkutok di hewa ve çêbûn. Tajî gihan cem Hecî. Nerîn ku va kutkutok li pişt rovî sekiniye. Çavê rovî hîn li ezmana ye. Hecî çi dît çar tajî xwe li bin guhî wî dide. Tajiyan Hecî rovî pijikandin û kuştin. Wisa kutkutokê heyfa hevalên xwe Kewê û dîkê ji rovî hiland. Belê zarokên delal em kihan dawiya çîroka xwe, xêr û xweşî li guhdaran barî ta çîrokên dî bimîn di xêr û xweşî de.